Dema ku te got bon yanî Kurdên Efrînê. Ji ber ku piraniya Kurdên Efrînê ku çûne Ewropa bi taybetî li Almanya li wî bajarî bi cî bûne. Yekî yek biriye cem xwe û li wê derê li hev kom bûne. Kurdê yekem ku ji Rojavayê Kurdistanê çûye Almanya Xalê Cim e. Ew ji Efrînê ye. Yekemîn Newroz jî wî çêkiriye. Di sala 1967 de yanî berî 52 salan. Xalê Cim di sala 1962 de çûye Almanya. Li bajarê Bonê ku weke bajarê Beethoven jî tê naskirin, koma Armanc Efrîn heye. Ji keç û xortên Efrînê pêk tê. Karekî hunerî baş dikin. Huner û kultura Kurdan ê pêşkêş dikin, bi pêş dixin. Ev kom bi cil û bergên herêma Efrînê di festîvalan de beşdar dibe, bi def û zirne jî xelkê kêfxweş dike. Koma Armanc Efrîn şaxekî wê li Hewlêrê jî heye, ew jî di çalakiyên kulturî de beşdar dibe.